Hemo. Ba dawê sojî pêxa. Emîn. Milet bişekil am yanî şab feqîr yanî qudreta wa tine enû herin yanî ê markêta vat şêlo bikirin. Mecbûr in werin sûka şabên û esarê wa baş in û sûrî didin û bi hêvî ne ku esara her çî daxin ku milet karîbe ku nû qudreta yî çêbe tişê bixwaze bikire. بالنسبة ji mehelatê Ehziyê re, mehelatê Ehziyê ê xwe kirin markata wek mehelatê ser cadê em nav nakin. Ewana esarê wa buhan in. بالنسبة ji esarê wa ino xort her xortekê belkî 4-5 xif salê ji xwe re bikire. Ev 4-5 xifê hanê sera wa digir teqrîben milyonek û nîv, milyonek û 600 hezarî. Ewana kiriya mehelatê wa buhayî. û iqbal ser mehelatê me çima? İqbal ji ber kiriya mehelatê me erzantir in. Ewel şî û tanî şî ino tu dibîne esarê me nefsa yani muqarate bi esarê wa esar bi ixtilaf hene لانه ewana xwe kirin markat e. Yani wek marka Adidas îro li vir heyî û li wir jî heyî, cem me heyî û cem wan jî heyî. Ewana bi dolar didin ey me serê me hîn Sûrî ne. Yani îro xort bê 4-5 xif salê bikire teklîfa we bara bigî 500-600 hezarî. Lakin بالنسبة ji mehelê ê xwe kirin markata wana teklîfa we digî milyonek û 600 hezarî, milyonek û 500 hezarî. û iqbal ser mehelatê me لانه em sûkekê şe'bî ne hîn bidaetê me erzan in. Yani bidaetê û quality mumtaz lakin bi esarê meqbûl in û erzan in. Ji bo karê milet bikirin û xortê amilê bikire.